Xwestin ku mabînê Kurd û Ereban de şerekî çê bikin yanî. Ew ya jî pir dewleta Sûrê Hizb el Behs va kara kir yanî û şûfînê Ereban jî zati xwe li vê ewê ketine bin tesîrê hikûmatê êrişî ser gelê me kirin. Bi rastînî zirarekî pirî mezin gihandine gelê me wê çaxê. Lê hema mubadira civakê, mubadira gel, îrada gel derkete meydanê. Gelê me wê çaxê bi xwe xwe kanibû biparasta û xwe bi rê ve bibira yanî. Bi rastînî zirarekî mezin gihîşte gelê me di wê demê de û ji wir de dest pê kir heta Kobanê, heta Efrînê jî çû yanî. Disa dixwazin neqleke dînê di mabînê me û ereban de va pirsgirêkê wanî derxînin ku em bi xwe bi xwe diyaxê hev kevin, em şerî hev bikin, hev ew bikin. Lê em kanin neqlekî nê bibêjin di halî rêxistina me de, di haliya rêveberiya me de ku em ji vê astengiyê kanibûn xelas kirina ku me û ereban va ji zêdetirî wanî me zirar negihanda. Dema rejîma Be'es de ew ferq û cudahî kirine mabênê me. Yanî ala esas ino Kurd yanî di wê demê de ferqê cîhad û ê Dêrezorê bi hev re dilîstin. Ê zanibûn wê Kurd tê de serkevine. Bi wê demê de jî ew bilyara hate çêkirin bi heqê Kurdan hate çêkirin. Dixwastin vê fitnê çêkin. Ji ber ino Kurd û Ereb tim diyaxê hev dikevin. Zatî em Kurd û Ereb wer em di yan gîd mentiqakê de îş dibin. Di hember yanî çi dijminlixî em bi hev re kaş nakin. Bes dema rejîma Be'es de tim dixwast ev va fitna çêkin ji bo dijminlixî em bi hev re çêkin. Ê niha berdewam e. Dema ku hikûmeta demkî jî hate li ser hikûm yanî ev mijara disa hate çêkirin. Disa ferq û cudahî di mabênê me û Kurd û Ereba de çêkirin.